Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji Medîna Minewere silav û rêz hurmet bo we hemiya. Li ber qebra Pêxember aleyhîsselatu weselam li ber Rewda Şerîf li aliyê devre wî em sekinîne. Li bajarê Medînê li bajarê xêr û xweşiyê Em îro vê weşana zindî dikin. Me heta na gelekî weşanê zindî li Mekkê kir. Bêje îca jî em vê meşana zindî em ê li Medînê bike li ber qebra Pêxember eleyhî selatu weselam. Çawa hûn jî dibînin ev cihê kesk em pê merqeda Pêxember eleyhî selatu weselam e. Mekanê wî cihê wî ye. Meqber qebra wî qebra Ebû Bekirê Sidîq, qebra Hezretî Umer di binê wê quba kesk da ye. Vê dera bajarê Medînê ye, bajarê medeniyetê ye. Ew medeniyeta ku em behs dikin di dinyayê de, ev medeniyet temelê wî, esasê wî, hîmê wî li vê dera hatiye avêtin. Bi rastî jî eger kesekî dixwaze medeniyetê, xêr û xweşiyê bibîne divê were Siûdî Erebistan bi taybet were Medîna Minewere cihê Pêxember aleyhî selatu weselam em bê xêr û xweşiya eshabiya û a em bivêjin ensarê Medînê bibînin. Li vê dera bajarekî wisa ye ku em bê hîmê dewletak îslamî li vê dera hatiye avêtin. Her çiqas wehyî li Mekkê daketiye Em bê muşrikê Mekkê tu mecaleke neda misilmanan ku li wê derê heyeta xwe bidomînin. Zulm û zordarî û bêexlaqî li wan kir. Vêca Pêxember aleyhîsselatu weselam bi tevîya sahabeyê xwe ji Mekkê rêya 480 kîlometre pêya bi deva, bi hespa, bi devê, wî çaxê bi deve bû hêştir. 480 kîlometre 14 15 roa xwe bi zor gihandin Medînê. Gava Pêxember aleyhîsselatu weselam tê Medînê ewil li ciyekê hê navê Quba ye li wê derê disekine. Mescîda Quba li wê derê ava dike. Pêxember aleyhîsselatu weselam 14 ro li wir dimîne. Paşê ji wê derê ji Mekkê ji Mescîda Qubayê tê vê dera ev cihê ku ana ku em fotoğrafê dikişînin ji we re dinivîşînin. Pêxember aleyhîsselatu weselam tê deva wî li vê dera mexel dive, vê dera cihê xaniyê Eba Eyûb el Ensarî ye. Cihê Eba Eyûb el Ensarî xaniyê li vê dera ye. Divê devê serbest berde, deve li ku îx bive, bi ku mexel bive em ê wir pêya bibin, bibin mêvanê wê derê. Pêxember aleyhîsselatu weselam gava deva wî li vê dera îx dive, mexel dive. Pêxember aleyhîsselatu weselam dibêje em dê me va deva hikmetekî heye ku li vira sekiniye, dibêje em ê vê dera bisekinin. Gava disekinin divê va xaniyê kî divê ê Eba Eyûb el Ensarî ye. Ravise xwe ersê dikirre, vê ersehanê dikirre, perê wî didinê li wê derê mizgefta yekem ev mizgefta ku ana ku em lê mêze dike em bi vê perê wî dide pê di wexta pêxember de wê ava dikin. Piştî wî têr nake, vêca dîsa Pêxember aleyhîsselatu weselam ersê dora wî dikere, em bivêjin Mescîda Nebewî, Mescîda Medînê ava dike. Medîne cihê medeniyetê me destpêkê de behs kir, cihê medeniyetê, cihê xêr û xweşiyê ye, cihê însaniyetê, cihê mirovatiyê, cihê wekheviyê, cihê biratiyê, cihê parvekirinê ye. Bi rastî jî xelkê Medînê gelek însanê qenc û baş in. Li vê dera me got cara yekem, Em bivêjin hîmê dewleteka îslamî, hîmê em bivê vira text û bayê dewleta îslamê ye. Ji ber wî miletê Medînê pir însanê medenî ne û gelekî qenc û baş ji hece re em bivê baş tev digerin wan ji wan re baş in em bivê heta ji destê wan tê qenciyê dikin. Bi taybetî eskerên di Medînê de wezîfe dikin, êl û Mekkê ber Kebê wezîfe dikin. Pir însanê sebra wan mezin in, pir însanê qenc û baş in. Tu carî heta bixwaze heciya nayêşîne lê mixabin ew rojê bi milyona bi heciya re rûqal dimînin dibe ku hin care ew jî hêrs bikevin. Ji ber wê divê mirov were vê dera meqamê Pêxember aleyhîsselatu weselam mirov li vir bibîne. Mirov hewr rewda mutehîre bibîne. Pêxember aleyhîsselatu weselam digotiye digotiye navbera mala min û navbera membera min rewdetu min riyadil cenne gotiye. Gotiye, Baxçekî ji baxçê cenetî. Her însan tim dixwaze li wir de limêj bike, dua bike. Yanî gava mirov ter huzûra Pêxember aleyhîsselatu weselam teb'en va jî dimîne li ser bîr û bawerî û mirov bi çi bi çi meclûyê ter huzûra Pêxember aleyhîsselatu weselam bi çi men bi çi mentalîtê mirov tere yanî însanekî ku yanî mirov nikare xwe bigire li hember li hember em bi qebra Pêxember aleyhîsselatu weselam di rewda mutehere de bi rastî jî mirov nikare xwe bigire eqas hisiyatekî tenik mere re çêdibe. Ku çavê me re tije divê hêsir Xwedê Teala hecê her kesî bi xatirê wan bikin. Ji ber viya Pêxember aleyhisselatu weselam hîmê hîmê edaleta Îslamê li vera hatiye. Di her her sîstemekî her îdeolojîkê sembolekî wan heye. Sembola Îslamê edalet e. Edaleta Îslamê, edaleta Îslamê, edaleta Îslamê. Edaleta Îslamê heye em fêm bikin, em misilman tenê edaleta Îslamê fêm bikin wê tu pasa Em bê ceng û şer û pevçûn û xwîn û xwînxwarî û zulm û zordarî li çê nebe. Ez bi qasî hatim hecê min qasî ku min cemaeta tumê ji tumê însana min ji temamê welatê dinyayê min hecî dîtin bi rastî jî divê ji misliman hêni gelek bixwîne, hê gelek xwe perwerde bike, hê gelek li Quranê hûr bibe ku bikaribe ez ji te re bibêjim ji Îslamê baş fêr bibim. Gava Pêxember aleyhîsselatu weselam hat vê dera Pêxember ne eskerê wî bû, ne polîsê wî bû, ne ne malê wî bû, ne milkê wî bû. Em bê koçber bû, bi devekî hat vê derê ew Ebûbekirê Sidîq. Le ji ber ku dawa Pêxember aleyhîsselatu wesselam dawa heq bû, em bivê li gora qanûn û nîzama îlahî tev digeriya, heq û hiqûq li di di sîstema wî de hebû, di xîlalê 23 sala de li temamê dinyayê bela bû. Îslamiyet di xîlalê 23 sala temamê li dinyayê bela bû. Eva jî tê wê manayê ku Eger em musulman, kurd, tirk, ereb, ecem, kesê ku divê em musulman in, bi rastî jî li gora qanûna Xwedê, li gora Quranê here, li gora nîzama Îslama ku Xwedê ji pêxembera daxistî here, wê ev problemê me tune ba, wê ev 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 gengeşîna bera me de tune ba, wê ev dijminatî û neyarî tune ba, wê tu carê ke musulmana hev nekuşta. Mixabin em bê di dinyayê de tiştê herî pîroz însan e, tiştê herî muqedes însan e. Temamê qanûn û nîzam û întizama ji bo xatirê xizmeta însan hatî şandin, lê însan, hinik însan hene ji qanûn, fikrê xwe, hizrê xwe em bivêjin berjewendiyê xwe yê siyasî, ekonomî û civakî kirine bi hember, kirine pêşberî, kirine pêşa qanûnê îslamî û bi bo xwîna însanan mîna mirîşka însanan dikujin, xwîna xwe însanan diherikîne. Eva jî tê wê maneyê ku însan çiqas ji Quranê dûr in. Ji ber wê yekê gelê misilmanan, gelê hevala kesî û kesî ku me guhdarî dike, silav û rêz û hurmet ji bo we hemiya Seydayê Mela Şefî di vê derê ez pê hesim ew jî hatî hecê lê min nedît. Ez we gişta silav dikim hal û kêf we dipirsim saxî û silametê we ji Xwedê dixwazim. Bi rastî jî min ji we gişta re dua kirî temamê misilmana ehlê îmana re min dua kiriye. Ez Xwedê Teala Rebê alemê têk para we gişta. Rastî jî gava mero tê mero tê Mekkê teri çiyayê Erefê mina Muzdelîfe û Kewa Tafa Beytê û mirov tê camiya Pêxember aleyhîsselatu wesselam vê mizgefta hane mizgefta Nebewî. Bi rastî jî mirov rastiya Îslamê bi çavê xwe divîne, dilê xwe de hîs dike heta heta hestiyê meriva em bi hisiyatê wî rû dinê. Mirov bi wî şeklê ke war hecê bi rastî ji xîr û xweşiya hecê pir tiştek dirînayê. Tabî yek ji rukn ruknekî ji ruknê îma Îslamê ye, ruknekî ji ruknê dînê Îslamê ye. Ji ber wê jî hatina.